Hatiye mêvanê me Ela Ebdî Paşa Xeloyê xeleka me jî wan hûn dizanin hozên Kurdî Mêrsiniya ez ê hema pirsa yekemîn ji mêvanê xwe bikim ev nav ji ku hatî Mêrsiniya? Belê. Ew bi xwe nav Mîr Sînan e. Lê di pêşerojê de hingî hatî gotin bûyî Mîr Sînan. Ew bi xwe Mîr Sînan e. Mîr Sînan komsîkek hozî ye, ne êl e. Ta gava di êl ê bi ser deh hoza dikevin. Û komsîkî ya destgirtîk yan yekîtîk êla ê li bin deh hoza de ji wan dibêjin komsîkî yan jî yekîtî nabin nabe êl. Yanî nabin êl. Mîr Sînan ev mîrekê ji mîrê Mamûsîya ye. Mamûsî xwe êlek pir mezin e li her çar parçeyê Kurdistanê. Welatê wan migehê wan li Kermenşahê ye û bela bûne li her çar parçeyê Kurdistanê. Hin ji wan hene feylî ne, hin ji wan hene misilman, hin ji wan hene êzîdî. Li Rojava hene, li Bakur hene û li Rojhilat hene. Mamûsî. Beşek ji Mîr Sinya Başûkî ne. Ev başûkiyana bi êla xwe mamosî ne. Wek gogê mamoste Şêx Cemal Fîlî dibêje, ew jî zanyarek di 97 de pirtûkek nivîsandiye, tê ser êla mamosiya dipeyive. Başûkî jî beşek ji mamosiya ne. Yanî başûkî hoz e û mamosî êl e. Cegava ku yekîtî di navbera hozên kurdî de çêbû stûna wêna hoza Rema û hoza Başûkan. Ev komsîka ku çêbûyî stûna wê hoza Rema ne û hoza Başûkan. Dikare bêje ev komsîkaya 40 50 heta 300 salî çêbûyî. Bi navê Mîrê Sînan. Di pêşerojê de wek min ji te re got nav tê çîkirin yanî hat wek dibêje bû Mîr Sînya. Gelek hene ji ereba û nivîskarê ereba û hin ji nezanê kurda jî mixabin dibê Mîrsî, Mîrsînî xwedê giravî ji bajarê Mîrsînî hatin. Taban evaya ne rast e ti eleqa wê û Mîrsînê bi hev tune yî. Qetan. Yanî ne ji nêzîk û ne ji dûr. Ji ber ji Başûkiya hatî, Başûkî gava got ev ku yan ev komsîkaya çêbû, gotin em zilamê Mîrê Sînan in û bi navê Mîrê Sînan ev komsîkaya çêbû. Belê, me nas kir ji Mîr Sînan. Ev ev hoz te me gotî hoz lê ew bi xwe ne ne hoz yanî mezin e ji ber vî heye. Em karin bên Mîr Sînyan li ku devera wan kû derê? Belê. Mîrsîniyan dikevin navbera Amûdê û Qamişlo heta sînorê wan digihê heta bi hêla Tilberekê. Dora 42 gunda nêziyaya 42 gunda li biniya xetê yê li Rojavayê Kurdistanê û çar gundê wan dikevin jora xetê de li Bakurê Kurdistanê çaxa ku Sykes-Picot Kurdistan perçe kir, xaka me perçe kir, çar gundê Mîrsîniyan ketin hêla xetê de yanî xeta jor de. Ketin Bakurê Kurdistanê ew dora 42 gundê wan heye ana li Rojavayê Kurdistanê. Yani te ji navbera Qamiş û Amûdê de heta digê Tilberek. Ev sînorê Mîsînyayê. Baş çend hoz çend hoz hene ev tehalfa ya ev hevgirtina ya? Belê. Ana hoza yekem wek min ji te got Başûkî ne. Reman e. Dêwanî ne, Elîkî ne, Kwîrî ne, Gorî ne, Hebizbinî ne, Hizbî ne, Omerî ne, Bînar Elî ne. Evana gişt nav Mîsîniya de ne. Ji ber vê yekê komsîk ji hoza û malbata ye. Belê, xweş. Dême tev şeş in yanî karin bên şeş hoz. Ev hevgirtin şeş hoz in. Ana şeş hoz in bes ne hoz bi tevayî hatin. Yani ana gava tu bêjî Omerî, Omerî hozek li halê xwe yî yanî bi xwe yî bi ser xwe yî. Lê mihel piştî sewra Şêx Seîd di 25 de çaxa gogê fermana Omeriya hat. Gel li ji wan hatin Mêrsîn ya wan hemêz kir. Ji ber mervantî di ortama wan de bû. Belê. Zava û Xezûnanê hebû. Femîrsîn ya wan hemêz kir. Evdî Paşa wan hemêz dikir. Gelek ji wan bûn navê Mîr Siniya xwe xwe dişîn nîşan dibin ana yanî. Te ew jî ketin wê bin wê komsîka Mîr Siniyan. A wisa ye. Yanî gelek hene ji şêxiya jî cem me hene. Mesela wek Bêcirrima. Seydayê Bêcirma ana ji gundê Bêcirma. Gel hene dibêjin em Mîr Sinî bûn hatin penaber bûn. Te dî berê li welatê me li Rojava yê gogê hikûmeta Osmanî wan dişopand yan wan dixwest xwe didan alî dihatin binya xetê. Dihatin binya xetê yê gobê binya xetê xwe li komsîkekê bigire mayê here kwî dirê. Fe xwe li eşîrekê xwe li hozekê ji wan hoza digirt. Bê jirma jî hene di nav mîsiniyan de. Gelekî bê jirma jî hene di nav mîsiniyan de. Navê wan çi ye? Ana gundek heyî gundê Girzîn ji wan bên Qerqatî. Belê. Bi xwe Qerqatî gundekê ji gundê eşîra Dorika yê li Bakurê Kurdistanê. Lê çaxa ki daketin wê hêlê hatin xwe li Mîrsiniya girtin ketin nav wek dibêje ev kom ev yekîtiya Mîrsiniya de. Ana Qerqatî jî dibêje em Mîrsinî ne. Ew jî wek dibêje wê komsîkê de. Yanî ew koka wê navê wê na yanî ev ev Qerqatî bi xwe yani navê gundekî bû ji gundên Dorika yan? Qerqatê gundekî ji gundê eşîra Dorka li Bakurê Kurdistanê. Aha, belê. Gava gida neketin binya xetê Rojavayê Kurdistanê bi navê bi navê gund xwe kirin ke ke malbat ke eşîr hatin naskirin bi qerqatiya. Ew jî beşek di nav beşa komsîka Mîrsînyan. Bi bingeha xwe bi bingeha xwe ew dorikîne li Bakurê Kurdistanê. Gundê wan navê gundê wan Qerqatê. Navê gundê wan Qerqatê. Di van salê dawî de hoza Mêrsin ya dixwazim wilo bûyernî ber bi çav ê ku tê derbas bûne di salê dawî de ta roja îro. Hoza Mêrsin ya hozek mezin e. Yanî hedûd yanî sînorê berfireyî bi rastî. Wek me ji te got. Yanî 42 gund ne ne tiştekî hesan e wexta tu bêjî 42 gund li binya xetê di navbera Qamişlo û Amûdê de wilo bi şixulê wilo tûşkayî bigê heta bigê Tilberek hidûdê aliyê hidûdê Tilberek gelkî sînorê Tilberek gelkî berfireyî. Hoza Mîsniya di gelek bûyera derbas bû. Rastî û di bûyerê giring bûyerê çaxa ew mesela Ferensa defa derbas bû. Ew ew hikmê zatî li gor gotinên yanî plan hebûn bes em nikarin ser yanî ez dikarim bêjim biryara dawî bidim ez bêjim Ferensa min rast bû yan min ne rast bû. Lê planin wilo hebûn û ser wê planê Mîsniya jî xwe di nav didît yanî xwe di nav vê planê dîtin û serokê eşîrê Evdî Paşayê Xelo wek dibêje ser yek ji serokê wê wan wên wên tevleva tevleva hanê bû yanî. Ê talîb ser neket. Talîb ser neket yanî şerê cîhanî çêbû taybet kê di duwa Almanya ket Ferensa de û ew planaya pêk têk çû. Ferensa yanî hulefa De Gaulle bi 100,000 esker ket nav helfa Brîtanî. Brîtanya şertek esasî ser kir got divê tu piştî herbê tu leşkerê xwe ji hemû ji hemû derê bikişînî yanî ev heqbetil îhtîlal ew dagirkeriyê nemîne ji ber ma eqlîk ricî li cem Ewropiya wê çav. Ji ber vê yekê gava gi Ferensiya kişiya tişkî wana nema. Ma di bin destê ew şinfoniyê Ereba de, evê Miste'rib, Şetat Roman, ev Sûriye Şetat Roman wan hukum kir û kirin Cumhuriyê Cumhuriyê Sûriye du sal sê sala ma henekê xwe bi Kurda kirin û piştî wê kirin Cumhuriyê Erebiyê Sûriye heta bi hewya îcar ji me kişandin. Eva ya yek bû. Ya di duwa şerê me û Cibûriya, di orta Mîsniya û Cibûriya şerek çêbû ser gundê Gurzîn wê çaxê, sê çar gundê gundê Hisû Xelef hebû, gundê Gurzîn hebû wê çaxê. Ebdilezîzê Mislit çavê xwe bi rava gunda dabû. Ê wê çaxê Mîsniya di rûyê disekinî û şerek li dar ket. 44 de bi ser ketin. Ji dema kevn de te vegere dîroka Kurdî tevî de li gor ku ez wê baş dişopînim dîroka Kurdî. Yanî ji berê de hevgirtî danûstandin di orta êla de heye. Yani mînak em û Omerî meselen gelekî pêwendiyê me hebûn. Pêwendiyê mervantiyê jî hebûn û pêwendiyê wekî din jî hebûn yanî hatin bi mer şer kirin. Mînak pismamê me rema ji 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 Bişêriyê hatin. Pismamê me rema ji Bişêriyê hatin wê çaxê wan jî şerê cibûriya mer kir. Û eşîra me bû, hoza me bû, Mîr Sînya bû, malbat bûn. Yanî ev mesele bû. Wê çaxê serketin çêbû. Yanî Kurd serketin. Ne bes li cem me tenê çêbû. Yanî ana gelek hene wa bû ragirê din nû dibê wele ser pîrekekê bû ya wele ser gunda bû ya şerek eşairî bû. Mesele ne ev bû. Mesele piştî Fransa biryar da ki derkeve di 42 duwa 43 de xwanê kir ku wê Fransa derkeve. Ve îca hikûmeta Erebî Xwest heya ji wan bên Kurda ba bajin bi alî sînor de bi alî bakurê Kurdistanê de ji wê hêlê ji wê deştê derxin ji wa rojava derxin. Fe sê şer di nefsa salê de çêbûn. Evaya ne sidfe î mamoste ne ji xwe çêbûn. Yanî şerek di alî Kîkan û vegara wê çexê Kîka bi ser ketin û şerek di alî Mîsinya û Cibûrya û şerek di alî Koçerata û Şemera çêbû. Di nefsa salê de. Ê ne maqûl wilo ji xwe ji xwe çêbû yanî. Ew wilo wek dibêje wek bi erebî tê sidfê çêbû. Nişkê di çêbû ne wilo. Mesela ne ev. Wê çaxê Ebdulezîzê Misir çavê xwe berdabû got ku wan gul dagişî bistîn. Yanî ew bû xetab û ma bû xetab taban cibûrî ne cibûrî êlek. Heta cibûrî Iraqê dibêje wê çaxê baw hatin yani. Dixwestin wek Kurda derxin ji wê yanî mebest Kurd bûn, mebest ne Mîrsiniya bûn, mebest Kurd bûn. Ê wê çaxê Kurd ser ketin yanî Mîrsiniya ser ketin. Ev bûyera erî giring ev bûn yanî ev mesela 37 û ew û mesela şerê cibûriya û berî wê jî min ji bîra kir ez bêjim sorê efû serokê eşîra Mîsiniya û serokê hoza Mîsiniya Evdî Axayê Xelo yan jî Evdî Paşayê Xelo 1028 dibû endamê komela xwe yebûn û wêne jî pê heye heta. Wêne jî wê wêna heye. Hebû endam jê re. Dibistanek 3780 dil topiza bû dibistana zimanê Kurdî. Wêne jî hene ez karim wêne jî ji te bişînim. Yani dibistana Kurdî wê çaxê dibistana Kurdî vebû li gundê Topiz. Yani wêne pê heye ez karim wê ji te bişînim. Pirsekê dike dibê dibê birayê Ela ji kîjan deverê yî? Ji gundê Topiz e. Devera gundê Topiz. Bingeha me gundê Topiz e bes em li Qamişlo dirûnê bes em ji Topiz in belê. û gundê Topiz jî ez ê vê jî xwanê bikim. Gundê Topiz bi Kurdî yanî bi Erebî Ehcar el Kerîme yî. Peyva Topiz bi Topiz bi Kurdî yanî El Ehcar el Kerîme yî. Topiz e. Gelek hene şaş jî navê dibêjin û nav na şaş dilatînin jî. Erê erê. Topiz dêvek dibek hecerê wek le'l ma le'lê wan yanî gava dibêjin. Yani ew ew ehcar kerîmê tê vê diqqeta hanê. Yani heta bi zimanê sekrentî jî vê natê. Zimanê kurdî vê natê, bi zimanê sekrentî vê natê, bi zimanê arî teva evaya ew wate tê. Wekî din tê tê tiştnî din hebin te wilo ti bûyer nî din çêbûne gava Ya boyerin de ne midxeleka gava gimel ser Ebdî Paşa çêkir, yanî Reîsê Cumhuriya Sûrî jî Serokê Komara Sûriyê Şikrî Quwetlî wê çaxê hat serdanek da Cezîrê û ca Qamişlo, çû Cirna cem Hisênê Es'ed mezinê Bînar Eliya û hat Topiz cem Ebdî Paşayê Xelo Serokê Mîrsiniya wê çaxê ji we digot Musaleha Weteniyê di navbera Kurdê Înfîsalî û Kurdê Wetenî çêkirin. Di navbera Ereba û Kurda çêkirin. Ji ber wê çaxê şerê Cibûriya û Mîsniya jî wek dibêje temam bûbû û şerê Kîka û Begara jî temam bûbû û şerê Şemerata û Şemer û Koçerata jî pêk hatî. Ca musalahat çêkir li gundê Topiz. Ev musalaha wetenî bû jê dibêjin. Ev jî çêbû û 37 jî di konferansa Kurdî li gundê Tobiz jî çêbû serokatiya mezinê mezinê mala Xelo mezinê eşîra Mîsnî Ebdî Paşayê Xelo bi 105 kesê Kurd rûniştin. Wê çaxê Kurd giş hatin rûniştin. Ê gi bi weteniya re û ê go gi bi beşa înfîsalî re. Û geleka jî ser emze kirî yan yana mînak ji hêla kîka hatine navî çi ye Hec Hec Derwêşê Kîkî mezinê Ezîza û axê Kîka Îsol Gutna ser emze kirî yanî ser daxwaziya Kurda emze kirine Hecî Hisênê Biroyî mezinê Saroxana Eliyê Ûsivê Emo mezinê Remaka Evana ji hêla Kîka hatine. Seîdê de Seîd Axayê Deqorî ji aliyê Deqoriya ji aliyê Amûdê ye. Rast ewana wetenî bûn lê gava git mutemerê Tobiz di ser emze kirin yanî ser daxwaziya emze kirin. Bes xîlaf herî hebû nav wan. Daxwazî berdewam bike. Yanî xîlafek siyasî bû. Ne ne çikî dibû xîlafek siyasî bû navbera wan. Û ji êlê dijî hatin û emze kirin yanî 105 kesê Kurd hatî emze kirine. Gelek in Celadet Bedirxan li ser rûniştî. Kamîran Bedirxan bû. Silêmanê Ebês bû rehma Xwedê lê be mezinê Dorika. Arif Ebbas ê gundê Tenûriyê. Qudûrbek Ebdiyê Mir'î apê me Ebdiyê Mir'î. Newafê Hesen rehma Xwedê lê be Newaf Axa. Îsê Ebdilkerîm. Evana giş hatine rûniştine û emze kirine ser îtîfaq bûne Ebdilezîzê Misliti ê mala Cerbayê ew daha Milhadiyê. Giş hatin û emze kirine wê çaxê elesas îmaretekê bidin ereba li cinûbê red û wek dibêje hukmek zatî navbera kurda û mesîhiya de be. Û giş a ser emze kirî ser vêna ser daxwaz kirine piştî wêna bi sê meha piştî wî e piştî wêna bi sê meha belgeh pê hene ma ne nû bi erebî jî heye û bi kurdî û bi frensî jî heye cem û min gelek carî daxistî ser vê meselê. Ser hevdû gişa ser hevdû kir ser meselê bes îca mesele çi çêbû piştî wê întîxabat çêbûn hilbijartin çêbûn. Li ser wa hilbijartina xîlaf ket navbera herdu herdu êlê kurdî de herdu beşê kurdî beşê bi wetaniya re û beşê bêden re. Xîlafat ket nav wan de ew wek dibêj ew çîka ku li ser mutemer emze kirin. Ji ber vî hawî hişt xeleka me zû bi dawî bibe. Xêr tê dinehişt ela yanî. Xêr tê dinehişt. Hîna min ê jê ne pirsîba kanî wî çend sal ev navê Mêrsîn ya xuya bû ji xwe wî got ku 250 sal nêzîka 250 300 salî tişkî wilo ne. Bine mamoste ana belgehek Osmanî heye. Belgehek Osmanî heye. Sala 1803 hin reviyane. Hin ji Kurda ji êlê Kurda reviyane. Fe dibêjin dibêjin hatine gundê Topaz. Ew gundê Topaz nefsa wî ya ye. Fe ev belgeha Osmanî teqrîba çi qasî wê çêbû yanî dikare bêje 220 sal bêjin. Ev 220 sal gundê Topiz li gor wê belgehê heye û berê bapîrê me ji me digotin. Yanî dibêje Topizê jêrî hebû, Topizê jorî hebû. Û em malbata me berî em dakevin Topiz em ava bikin, em li Hazdê bûn. Hazdê gundê me bû. Û Oçiya gundê me bû. Topiz bi dû vana me ava kirî. Topiz di wê belgeha Osmanî de zana derfe heba min ji ser laptop min ji te derxista ser çikê bi nav Topiz bi nav kirî yanî nû gelek metalîb direvin vî gundî. Ji ber wê çaxê kalkê me keleş sax bû kalkê me keleş ew wilo wek dibêje wê çaxê sax bû û des û xurt bû jî di mantîqê de di hêlê de yanî. Cira wî na wek dibêje nexweş bû bi kurdî wilo şolê gundiyan bê yanî cira wî nexweş bû. Geleka wê çaxê xwe li wa xwe li wî gundî digirt ji ber gund ava bû yanî ana li gor gotina gundê di gurê belkî tenê ji wî gundî bi dû amo gundir di gurê û amûdê kevn bin bes topiz kevnar yanî bi dû vanan di topiz tê kevnî gelkî kevnî gund ke avayî kevnî yanî. Ez karim bêjim ev navê Mêrsîn ya bûyî 200 sal û bêtir jî 200 salî navê wan heyî. Bêtir bêtir 200 salî ye. Ez te bibêjim yanî gundê Topiz tenê li gor vê çî dîkomenta Osmanî li cem min heyî bi nav yanî bi nav 200 û teqrîba 20 sal çêbûyî. Berî wê ekîd berî wê na berî wê li eno ji ber em li Hazdê bûn û me Oçiya ava kirî Oçiya jî gundê me bû. Em li wê derê bûn berî. Navê gund çi? Oçiya. Muhammed Mu'ij nivîsand gotina xwe dawî Ela Ebdî Paşa Xelo gotina te dawî çî? Gotina dawî ez bi hêvî me çi hoz, çi ê, çi kom, komsîk, çi partî giş têkevin bin banda û berciwandiya kurdiyetê û miletê kurd. Tiştê go nekeve bin banda berciwandiya kurdiyetê û miletê kurd ew çitaya pûç e. Çi bi? Ew tiştaya pûç e. Em gava ku em li ser dîrokê dipeyivin ne bî mana em dixwazin em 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 veger em em kurda vegerînin bin bin tiştekî ku ew naxwazin. Em gava ku em dîrokê nîşan didin, xwanî didin, rêwa didin, em dixwazin kurd xwe nas bikin. Çi bû yer derbas bûnî bi wan re wilo mêrkê kurd ji xwe razî be, karibe çar din Geftûgo di navbera wî û dijminekî çêbibe, ge karibe di rî wî û rî dijminî bisekine. Rewand, zor spas ji we re. Ela Ebdî Paşa bi xwe navî va xuya ye. Ne gerek e ez bêjim, lê zanyar e û gelekî min bi pêşî jî digot dîrokê dişopîne û gelek hûde û sûde me re kar jê bibîne. Ez spasiyayî dikim gelekî ku îro. Mêvanek xoşewîst bû li ser kanala me û wilo bi vî rengê hesanî û hêsanî û sana, besatet, wilo şîrove kir. Lê ez karim tiştekî bi kurtasî bêjim ji ber me vî kir. Ji bo em mafê xelkê bidin. Di sala 1028 de civatek li gundê Bilêqiyê çêbû. Ji bo alîkariyê bidin şewreşa Araratê. Belê. Lê lê hazir bûne Ebdî Paşayê, Ehmedê Silêmanê, ê me yê Bobilaniyê Ûsivê ê mala Ûsivê Qasoyê, mala Qaso, ê mala Zerokê yê Tahir Axayê ê Bînar Elî mezinê Temika, Silêmanê Ebês e, Silêman Axa Ebês ew jî mezinê eşîra Dorika bû. Belê. Pismamê me Emînê Ehmedê Perîxanê mezinê Rema. Evana hazir bûbûn wê çaxê û ê mala ê mala ê mala Simê navî na ji bîra min çûye qusorê Ebû Bekir yê xwe yê axa bû ew jî ji axê mila bû bes navê ji bîra min çûye bes navê çi ye welleh navê ji bîra min çûye li mala wî civat çêbû lêborîn ev ev kesana ji bo şoreşa Ararat heta konê re jî serdanî di 28 de civatek li gundê Bilêxiyê çêkirin ji bo alîkariyê bidin şoreşa Agirê. 20 û çi de? Dîsa bêj. 28 de, 28 de, sala 1928. 28. Baş e. Gelî temaşevana ji xwe wayê Ekrem dibê ez pêşî dibarim silav rêz jêr û ji ji akşên re jî êvara te bixêr û ê ginuha û lawîn Es'ed jî silav rêz. Baş e. Ela Ebdî Paşa spasiya te dikim. Kekê min. Ser serê min şeva xweş. Şeva min xweş. Silav. Sax.